Yanî vebûna navenda KNK li vê derê xwedî ciheke girîng e. Bi taybet ji ber ku KNK saziyeke sîwan ji gelek rêxistin û partî û saziyên ê ji bo doza gelan, çandan têkoşîn dike. Sîwaneke wiha ye, her kesek di bin sîwana wê de cih digire, pir rengî ye. Ev ya jî rê vedike li pêşiya aramî, aşîtî di navbera gelan de her wiha ji bo cîbicîkirina mafên gelan keneke xwedî roleke girîng e. Her wiha vekirina deriyan ji bo ku xwe bi dengê xwe, dengê van çandan bigihînin dinyayê. Doza wan ê heqane ê ku bi hezarê salan hatine hatiye binpêkirin. Ji bo ku ev doz jî were çareserkirin keneke xwedî roleke pêşeng e. Vebûna navendê li Rojava girîng e, bi taybet li cihekî mîna Bakur Rojhilatê Sûrî xwedî roleke girîng e ji ber ku hê problem heye, pirsgirêk heye, bi rejîma Sûrî re problem heye. Di vî warî de rengê tîkilî, rengê danûstandin, rengê têkoşîn, xebatê yê ku keneke bi rê ve bibe, bandor dike li ser vê danûstandinê, bandor dike li ser gihandina dengê van gelan ji him aliyê pêwendîdar re him jî di çapê cîhanê de gihandina vî dengî girîng e. Û her wiha çi problemeke hundirîn derbikeve, nakokî hebin, hevdû nefamkirin hebin, di vî warî de keneke cardin xwedî rol e. Li ser vî esasî pîroz dikim vebûna vê navendê, em girîngî didin. Danûstandin li gel viya û pê re tefeulkirin mijareke girîng e. Tê xwestin ku her rêxistin, her partî nakokî wê çi dibe bila bibe, lêvegera wê çi dibe bila bibe, bi kenekê re danûstandineke cuda were kirin û bikaribin bi hevdu re li vê derê di çerçevekî de têkoşînekî hevbeş bidin meşandin.